Hêjayan duh şandeke li ser astekê bilind ya Rûsî seredana Tirkiyê kiribûn. Li ser çendîn xalan derbarê Lîbyayê wana li hev kirine. Ew xalên li pêşiya min in ez wan dibînim. Yek ji wan dibêjim ku hîwar, diyaloga siyasî ya Lîbî-Lîbî ye. Her wiha parastina serweriya axa Lîbyayê ev jî yek ji wan xalan e. Ez derbarê xalên din de hevkara xwe Nalîn Dirî ji Enqereyê werbigirim. Nalîn behsa xalên din jî bike wên ku rêkeftin li ser hatiye kirin. Ji bilî wê yekê jî ji xwe li ser axa Lîbyayê ne tenê Tirkiye û Rûsya hene ku bêjin rêkeftina van çêbû temam rewşa Lîbyayê vedigere ve astekê bêjin pêşî şeş salan ji xwe tiştê wiha ne mumkin e gelek alî di nav de ne. Çaverê çi tê kirin ji Tirkiye û Rûsyayê wê bikaribin bigihin derekê li ser axa Lîbyayê yan jî aliyê din mumkin e nehêlin? Belê Îman wek te jî amaje pê kir doh delegasyonek ji Rûsyayê li ser mijarên girêdayî Lîbyayê seredana Enqerê kiribû. Doh saet duyê gihiştine Enqerê û berpirs û rayedarên hikûmeta Tirkiyê re hevdîtin pêk anîn. Li aliyê Rûsyayê delegasyona Rûsyayê serokatiya ev delegasyonê Sergey Vernîşîn dikir, nûnerê Wezîrê Karên Derve yê Rûsyayê. Li aliyê Tirkiyê jî nûnerê Wezîrê Karên Derve yê Tirkiyê Sedat Onal Her wiha serokatiya delegasyona Tirkiyê dikir ji her du aliyan ve jî delegasyoneke teknîkî beşdarî ew hevdîtinê bûn. Piştî ew hevdîtine bi dawî bû daxuyaniyeke hevbeş di navbera her du delegasyonan de hevbeş û niviskî hate belavkirin. Di daxuyaniyê de tê gotin hewceya şerê li dijî terorîstan li Lîbyayê berdewam e, berdewam be. Lê belê weke tê zanîn Tirkiye û Rûsya li li Lîbyayê aliyên cuda digirin, aliyê piştgiriya aliyên cuda digirin. Ji loma bi rastî em dikarin bêjin ku wateya terorîst, peyva terorîst ji bo her du dewletan jî cuda ye. Ev yeke jî bû sedema tevlîheviyê. Li aliyê din di Ew daxuyaniya nivîskî de tê gotin, pabendiya xwe ya bo biryarên Neteweyên Yekbûyî teqez dikin. Her du alî jî di daxuyaniyê de çar xalên sereke hene di daxuyaniya hevbeş ya di navbera Rûsya û Tirkiyê de. Madeya yekem dibêje hevlên hevbeş ji bo qanîhkirina aliyên li Lîbyayê li ser agirbestê ji aliyê Tirkiye û Rûsyayê ve dê berdewam bin. Her wiha tê gotin di madeya duyem de li gorî encamên konferansa Berlînê bi hevkariya Neteweyên Yekbûyî diyaloga di navbera her du aliyên li Lîbyayê de em ê hewl bidin ku bi pêş ve bibin. Rûsya û Tirkiye dibêjin di madeya sêyem de jî tê gotin ji bo dabînkirina alîkariyên mirovî mirovahiyê ji bo xelkê ji bo gelê Lîbyayê her du alî dê werin qanîhkirin ji ber ku beriya ev alîkariyan negirin. Her wiha xala çaremîn em dikarin bêjin ku xala herî girîng dibêje grûpeke hevbeş di navbera Tirkiye û Rûsyayê de lîjneyeke hevbeş dê were damezrandin ku li ser Lîbyayê zêdetir hevdîtina pêk bînin û hevdîtinên pêşîn dê li Moskowê birêve biçin. Daxuyaniya hevbeş ya di navbera delegasyonê Tirkiye û Rûsyayê de wiha bû îman. Baş e. Nalîn Dirî ji Enqereyê zanyarî li ser her çar xalên di navbera Rûsî û Tirkiyê de mişawirat û rêkeftin li ser hatine kirin li ser Lîbyayê zanyarî dan. Gelek spas Nalîn.